Belê ev gotinên Kemal Kiliçdaroglu di nava Kurdan de bi giştî û di nava siyaseta Kurdan de jî bûne sedema karvedanan. Parlamenterê dem Partiyê Agirî Sirri Sakik nerazîbûneke tund li hemberî van gotinên Kiliçdaroglu yên di derbarê erêkirina betalbûna parêzbendiya Selaheddîn Demîrtaş de nîşan da û Kiliçdaroglu wekî fêlbazekî bêrû pênase kir. Parlamenterê dem Partiyê Sirri Sakik li ser hesabê xwe yê medyaya civakî gotiye, Kiliçdaroglu bi salan e rastiyan vedişêre, fêlbazekî ewqasî bêrû ye ku nikare poşman jî bibe. Sakik gotiye. Min nizanîbû ku min zanîbû tu kî yî û çi yî û dema min ev yek jî got, ez hatim lînçkirin û rastî bêbextiyên te hatim. Sirri Sakik behsa hilbijartinên serokkomariyê yên sala 2023 jî kiriye ku Kurdan tê de piştgirî dabûne Kemal Kiliçdaroglu. Gotiye, Bi rastî em poşman in ku me piştgirî da te. Me çû deng da kesekî wekî te ku aliyekî wî yî rast tune ye. Şaşiya herî mezin ya jiyana min a siyasî ew e ku min ji bo te daxwaza dengan kiriye.